Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ecmaîn. Hamd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 23 meha Şe'banê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ku 16 meha Nîsanê ya Ji sala 2020 a roja pênçşemê êvara înê li gundê Xelîla em dixwazin ji Qur'ana pîroz sûretê Zuxrûf ayeta çenda? Ayeta 46 a Heta ayeta 56 a. Gelî temaşevana ev piştî demeke dirêj a ku me weşana zindî me nekiribû em sekinî bûn ji ber hinek pirsgirêka. Înşallah Xwedê Teala bê erê tewfîqê bidê em ê car carna dîsa wiha em ê dersê xwe ê Quranê em ê bidomînin înşallah ku Xwedê Teala li hev bênê. Me xwest wiha bi kilîtî ji vî sûretê Zuxrûf em çend ayeta li ser vê mijarê ku girêdayî eleqa bi vê mijara ku vê nexweşiya di dinyayê de ku bela bûya û dinya hemû zetim kiriya li ser vê nexweşiya nû em dixwazin ayeteka balkêş ku pê ve eleqedar bê înşallah em ji xwe re ders û îbret jê bigirin. Me xwest em bi we re parve bikin. Bismillahirrahmanirrahim Rabbê alemê dibê Weleqed erselna Musa bi ayatine ila Firawna Muheqeq bêşek û şibhe me Musa pêxemberê xwe digel ayetê xwe digel mucîzayê xwe me rê kirin me şiyandine bal Firewn we meleîhî û giregirê saraya wî ê zilamê dewletê me şiyanda bal wa be. Mûsa me şiyanda bal Firewn û melea wî. Mele yanî giregirê dewletê, zilamê dewletê ê saraya wî yanî em bêjin wezîrê wî ê ku tiştek destê wa de heye giregirê dewletê. Me Mûsa ji wa re şiyand Mûsa jî ji wan re got çi? Feqale innî resûlu Rabbîl alemîn. Got ez resûlê Rabbê alemê Rabbê alemê me. Ez ji we re hatime got ez peyama Xuda, dînê Xuda ez ji we re ragihênim, ez ji we re teblîx bikim. Lê belê felemma caehum bi ayatîna çi zemanê got Mûsa digel ayetê me, digel mucîzeyê me hate cem Firewn û giregirê wî û mele'ê wî, îzâ hum mînhâ yezhekûn, bi dest xwe re pê keniyan, henekê xwe pê kirin, tinazê xwe pê kirin û pê dikeniyan. Êdî Xwedê Teala her carê ayetek, mucîzeyek şanî wa dikir. Belakek, musîbetek bi ser wa de dişiyan, ji bo wî ku ji xwe re ders û îbret jê bisênin. Mesela carekê Xwedê Teala kulih bi ser wan de barandin, kulih. Neqlekê Xwedê Teala kêç, sipeh bi ser wa de şiyandin. Neqlekê Xwedê Teala xela bi ser wa de şiyand. Neqlekê Xwedê Teala beq bi ser wa de şiyandin. Neqlekê Xwedê Teala ayetek şanî wa kir, ew kopalê Hezretî Mûsa got tavêt û bi izna Xweda dibû mar. Destê xwe dikire bin çengê xwe de û derdixist weke heyvê şewq dida. Nih ayetê mezin Xwedê Teala şanî wa kirin ji bo yî got ji xwe re îbret jê bistênin û vegerin, tewbe bikin, poşman bibin. Her neqla got me ayeteke xwe me şanî wan dikir. Wê werine bal Mûsa, wê beya Mûsa dua bika. Va ji xwe niha ji me re bêje, Bila Rebbê te vê belayê ser me rake em ê îmanê pê bênin. Haydî di behsa wê de Xwe Teala dibê, Wa ma nurîhim min ayetin Çi ayeteke ku me şanî wa dikir, îlla hiye ekberu min uxtîha, ji a beriya xwe meztir bû, ji hevala xwe, ji a xwe meztir bû. Yanî her neqla ku me ayetek me şanî wa dikir, ew ayet ji ayeta dinê meztir bû. Wa exeznahum bil ezabî û me ezab ser wa de dişiyand, Me car carna me ezab ser wa de dişandin leellehum yercîûn di hêvî heye ku vegerin ji wê kufra xwe, ji wê zulma xwe, ji wê taxûtîtiya xwe vegerin poşman bibin. Me ev firset û îmkanat û derfetê henê me da wa. Yanî. Bi yek derbê de me wan nebire hilakê weke qewmê Lût, weke qewmê Ad, weke qewmê Semûd. Neqlekê me ji wan re me kuleh şiyandin. De me got divê îbret bistênin û tobe bikin. Ê îbret ji wê negirtin, neqlekê êdî me beq bi ser wan de şiyandin. Her dever welatê wan, malê wan, nav xwarina wan, nav firaxê wan, xaniyê wan her der bûne beq. Dew got ji vê a îbret bistênin, îbret ji vê jî negirtin. Me van ezaba bi ser wan de dişiyan, leellehum yercîûn, di hêvî heye ku vegerin. Û her neqlê weqalû digotin ji Mûsa re digot ya eyyuhes sahîrû, hey sihirbazo, ud'û lena rabbeka, ji Mûsa re digotin sihîrbaz. Digot ji me re ji Rebbê xwe dua bike bîma ahide indek, bi wê soza ku ji te re daye ji me re dua bike yanî got vê belayê ser me rake, innena lemuhtedûn, digot muheqeq em ê hîdayet bibin, em ê îmanê bênin. Digot dua bike. Mesela wa jî zanîbû Firewn û giregirê dewletê dizanîbûn ku ev bela ji cem kê hatiye, ev ezab ji teref Rebbê Mûsa ve hatiye û ne ew vî ezabî rake, kes nikare vî ezabî ser wa rake. Digel ku Firewn digot ez Rebbê we yî herî bilind im, digot ena Rabbukum el a'la, ez Rebbê we yî herî bilind im. Digel ku Mûsa digot, Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, Ji we re ji min pê ve ti îlahê we, ti Rebbê we nînin jî. Digel vê jî zanîbû ku ev bela ji cem kê hatiye, ku Rebbê Mûsa ye, Rebbê alemê ye û ne ew rakê kes nikare rakê. Ji xwe ava ku Fîrewn digot ez Rebbê we me, ez îlahê we me, yanî ne bi mana yanî ku ez karim feydekê li we bikim, ez zerarekê li ser we bidim alîkî. Ne bi vê manayê digot. Ava got ku ez Rebbê we me, ez îlahê we me, yanî serokê we, mezinê we, ê ku emr û fermana li we bike, ê ku qanûn û nîzama dênê ber we ez im, ne ti kesî dî ye. Bi wê manayê digot. Êdî Xwe Teala jî dibê felemma keşefna enhum el-ezaba çi zemanê ku ew ezab me ser wan radikir, îza hum yenkusûn li wê soza xwe diqulibîn, soza xwe xira dikirin, û îman netanîn, hîdayet nedibûn û li pey Mûsa nediçûn. Êdî wenada Fîr'ewnu fî qewmihî, Fîr'ewn di nav qewmê xwe de, di nav gelê xwe de bakir, bang hildêra. Qala, got, Ya qewmî, hey qewmê min, eleyse lî mulku Misr, Eleyse lî mulku Misra, ma mulkiyeta Misrê, milkê Misrê ma ne ji min re ya? Ma Misir ma ne di bin kontrola min de ya? Milkê Misrê ma ne di bin destê min de ya? Wa hazihil enharu tecrî min tehtî û van çema di bin kontrola min de, di bin milkê min re, di bin qesra min re, di bin qonaxê min re diherikin. Efela tubsirun, ma qey wina bînin? Fîrewn ji gelê xwe re wilo digot, Mulkiyeta Misrê ma ne ji min re ya, ma ne di bin destê min de ya, ma yonetima Misrê ma ne a min a. Û van çemê ku hûn dibînin jî, evan çema, evan robara, evan kehniya diherikin min tehtî, di bin qesr û qonaxê min re, di bin kontrola min de ne. Efela tubsîrûn, ma hûn nabînin. Yanî mulkiyeta Misrê destê min de ye, yanî yonetima Misrê, îqtîdara Misrê, qanûnçêkirin, emr û fermankirina Misrê destê min de ye û ev xezînê vî bajarî ku çem bû, ewan çema ku diherikîn, malûma yanî bajarê Misrê. Li ser wa çema bû. Îdara wana, rizqê wana Xwedê Teala sebebiyat çêkiribû di wa çema de. Digot ev çem jî di bin kontrola min de ne, ma û nabînin. Em ena xeyrun min hada lezî huwe mehînun, ez çêtir im ji wî yê rezîlê şerpeza, yanî behsa Mûsa dike. Ez çêtir im ha ji vî yê henê şerpezeyê rezîl wela yekadu yubîn û nikarê xeber bidê, nikarê derdê xwe bêjê û nizanê biştexilê ez ji wî çêtir im. Yanî ji Mûsa re dibêjê. Yanî Fîrewn çêtirbûna xwe ya li ser Mûsa bi çi qiyas dike, bi çi dibêje? Dibê mulkiyeta Misirê ku di bin destê min de ya, evan çema di bin kontrola min de diherikin, çemê Misirê, xezînê Misirê, qeynaxê Misirê, evane di bin destê min de ne. A naxwe ez ji wî çêtir im. Ê tiştekî hal û destê Mûsa de nîna, naxwe ew ji min e çêtir e, ez ji wî çêtir im. Felewla ulqiye aleyhi eswîretun min zeheb, Ma çima naxwe hinek bazinê wî yê zêr nînin? Malûm e ê Fîrewn zêrê wî hebûn, zeh bûn. Yê Mûsa ti maddiyeteke wilo qîmet ê dunyewî zêrê wî nebûn. Ha êdî çêtirbûna xwe ya li ser Mûsa bi vê dida nîşandan. Mana xwe çima hinek bazinê wî yê zêrî nînin? Ew caa me'ehul melaîketu muqterinîn, bila melaîket pê re hatibana alîkariya wî kiribana. Çima? Heke bira pêxember a, heger bira resûl a, de bila naxwe zêrê wî, bazinê wî yê zêrî hebin, bila melaîket pê re hatibana. Ha îdî feistexeffe qewmehu, Fîrewn qewmê xwe piçûk dêra. Fîrewn qewmê xwe piçûk dêra, wan sivik kir, wan kêm kir, wan wilo rezîl kir û feata'ûhu, qewmê wî jî îtaata wî kirin. Feistexeffe qewmehu feata'ûhu, Fîrewn qewmê xwe piçûk dêra, û wa jî biya wî kir. Yanî çilo piçûk dêra? Ev îmkanatê ku destê min de hene, ev mulkiyet, ev saltanet, ev qiraliyet, ev îlahtî û rebbîtiya yonetimê ku Misrê destê min de heye, evan zêra, evan xezîna, ev çem ku di bin kontrola min de ne, naxwe ez bi qîmettir im, wine kêm in, wine bindest in, Ê naxwe hûn ê çi bikin? Hûn ê îtaatiya min bikin. Innehum kanu qewmen fasiqîn. Muheqeq avana qewmne jirêderketî bûn. Ev qewmekî fasiq bûn. Firewn û digel qewmê xwe a fasiq bûn, jirêderketî bûn. Felemma asefûna, Xwedê Teala dibê çi zemanê ku hêrsa me anîn, çi zemanê ku îdî em adis kirin, înteqemna mînhum, Me heyfa xwe li wa hiland, me wa bire hilakê, feagreqnahum ecmeîn, me wan hemûa di çem de, di avê de, di behrê de me wa xeniqand. Fecealnahum selefen we meselen lil-axirîn, me wa kire selef, yanî pêşîvan û mesel û mînak lil-axirîn. Yanî bi vê ezabdanê, bi vê cezadanê me ew kirine weke selef pêşîvan ji ê beriya wa re, me kire mînak ji ê pişt wa re ji bo ku ji xwe re ders û îbret jê bistînin. Yanî avana ji ê pey xwe re bibine mînak nin ku ji xwe re îbret bistînin û li Rebbê xwe vegerin. Gelî temaşevanan em dixwazin li ser vê bisekinin. Fîrewnê Misirê hingî pesnê xwe bi çi dida? Bi wa çema dida. Pesnê xwe bi çi dida? Bi milkiyeta Misirê dida. Pesnê xwe bi çi da? Bi wan zêr û xezîneyê xwe dida. Ji xwe berdestkê wî Haman, Xwedê Teala di ayeteke dinê de behsa Haman dike, dibê mefteyê xezînê wî we inne mefatîhehu letenû'u bil-usbe, dibê mefteyê xezînê wî bi komek însanê xurt dihate hilgirtin. Yanî wilqasî hengî zengîn bû got mefteyê xezînê wî bi kotek bi qeweta komek însan dihate rakirin. Ê de got berdestkê wî Haman got wilqasî zengîn bê. Zêrê wî îmkanatê wî hebin ka îdî ê Firewn îdî hê zehftir. Mezina pesnê xwe bi vana da, bi va xireha ser xwe ve çû, Xwedê Teala jî di wî tiştê ku pê pesnê de di wir de bire hilakê. Pesnê xwe bi wî çemî dida, pesnê xwe bi çemê Misrê dida, Xwedê Teala wilo kir ku ewan bax û bexça, ewan çema bûne sebebê hilaka wî. Em wene ser vê esra xwe, em wene ser vî zemanê xwe. Vêga Fîrewn qederê dirêj, zemanekî dûvdirêj ku li Misrê hakimiyet û mezinatî kir, got ku ez îlahê we me û ez Rebbê we me. Yanî ê ku qanûn û nîzama li ser serê we çêkê ez im. Rebbîtî û îlahtî îdîa dikir. Ew Rebbîtî û îlahtiya ku heqê Xuda bi tenê ye, ew heq ji xwe re îdîa dikir, ji xwe re distand. Û zemanekî dirêj li ser erda Xuda, li erda Misrê zulm kir. Qanûnê ku Xwedê Teala bi wasîta Mûsa jê re şiyandibûn qebûl nekir û digot ez ê qanûnê xwe li ser we tetbîq bikim. Xwedê Teala jî taliya talî wî di milkê wî de wî xerq kir. Wî di wê behrê de, di wî çemî de Xwedê Teala xeniqand. Însanê niha jî ev zemanekî dûvdirêj e dewletê dinyayê, dinya bi yek carê ew jî qanûnê Rebbil Alemîn, şerîeta Xwedê ev Quran rakirina, yasaxkirina, henekê xwe pê dikin, Tinazê xwe bê dikin, eynî weke ku Firewn henekê xwe bi Mûsa dikir. Însanê dinyayê niha jî qanûnê Xwedê Teala qebûl nakin. Henekê xwe bi şerîeta Îslamê dikin. Henekê xwe bi qanûnê Xwedê Teala dikin û pişta xwe bi çi germ kirin? Pişta xwe bi wan sîlahê xwe, bi atomê xwe, bi fûzayê xwe, bi kîmyesalê xwe, bi teknolojiya xwe, bi uydiyê xwe. bi înterneta xwe, bi bîlgîseyarê xwe, bi telefonê xwe yanî dinya wilo çêbûbû ku êdî teknolojiya xwe, sinetê xwe, ew sîlahê xwe yê mezin kiribûne reb ji xwe re. Bi vana dixirahan û bi van sîlaha ji xwe piştî zulma mezin ku kirin li ser erda xwe da zulma ku êdî bi van sîlah û bi va teknolojî, bi va sineta û êdî zulm Li miletê dinyayê jî û bilxusûs wî dî zulm li mislimana, li dewletê mislimana ku êdî zulm kirin. Wa digo êdî piştî ku ev sîlahê mezin, ev nukleer sîlahê mezin ku destê me de ne, ev teknolojiya mezin ku destê me de ya, em wîdiya dişêne asîmana, em Stêrka fetih dikin û sîlahê mezin û înternet û filan û bêvan got bin kontrola me de ya yanî êdî bûbû got misliman ê got bê em misliman in jî êdî dewletê Ewropa dewletê kafira teknolojiya wa û qanûn û nîzamê wa ji xwe re qebûl kirin û kirine îlah û reb ji xwe re. Xwedê Teala jî Weke ku dibêjê Welîlahî cunûdû semawatî wel erzî, eskerê asîmana û erdê di bin kontrola Xwedê Teala de ne, di bin destê Xwedê Teala de ne. Xwedê Teala jî bi sîlaheke wilo hate wana ku ew nukleer sîlahê wa, atomê wa, fûzayê wa, înterneta wa, her tiştê wa li wê derê ma sekinî. Bi vîrûseke wilo, bi mîqropeke wilo ku bi çavan nayê dîtin, Xwedê Teala bi ser wan de şiyan ku bi yek carê kirina mehkûmê wê mîqropê, wa hêvî nedikir ku ev dewletê ku Miletê misliman ev zulm û neheqî û kuştina ku em di nav wa de dikin vê fitne û fesadiyê û ji xwe dewletê mislimana jî li pey wa bûn di binê natoa wa de ne qanûn û nîzamê wa ne anîne nav xwe layîqliqa wa demokrasiya wa komunîzmiya wa sosyelîzmiya wa hemî urf û adetê Ewropayê kafire anîne nav xwe Xwedê Teala got de bisekinin. Ez ê belake wilo, ezabekî wilo bi ser we de bişênim ku atomê we li wê derê mê nesekinî, sîlahê we mê nesekinî, teknolojiya we û îdiya we li wê derê îş nebînê, ew tişta ku we anîbû serê miletê misliman ji xwe ev Xwedê Teala Musliman bi destê va kafira ceza kirin. Me Muslimana ji bo ku me dev ji qanûna Xwedê me qera, me çû bi qanûnê Ewropayê, bi layîqliq û bi demokrasî û komunîzmiya wana girt, Xwedê Teala bi destê va zalima ji xwe em ceza kirin. Û Xwedê Teala êdî bi vê mîqropê ew jî ceza kirin û êdî ji wê nexweşiyê êdî nexweşiyê hate êdî me mislimana jî Xwedê Teala bi yek carê me pê ceza kir. Xwedê Teala weke ku Mûsa bi ser qewmê Fîrewn de carekê beq şiyandin, carekê kule şiyandin, carekê kêç şiyandin, carekê xela şiyand, carekê xwîn şiyand ku avê wa kehniyê wa hemû bûne xwîn. Ji bo ku ji xwe re vegerin lê belê venegeran. Ev jî wek hişyariyekê ya ku Xwe Teala daye ma em ji xwe re tobe bikin, em vegerin, em ji qanûnê beşerî berdin, em xwe bi qanûna Rebbil Alemîn, xwe bi şerîeta Xwedê Teala em biqerin, em bigirin. Înşallah ku Xwedê Teala li vê dinyayê jî me ji van belaya me xilas bike û li axiretê jî me ji ezabê cehennemê me xilas bike. Rojê bi hezara Li welatê misilmana li Afganistanê, li Iraqê, li Libyayê, li Sûrî, li hemû welatê Rojhilata Navîn milet ê mezlûm bi sîlahê va Ewropayê, bi sîlahê Amerîka û Îsraîl, bi atomê wa, bi fûzayê wa, bi kîmyasalê wa, bi teyarê wa, bi tank û topê wana hatine kuştin, wa digo wala kuştinê hal û dina me de wê çênebin. Êdî Xwe Teala got ne hewce ya Xwe Teala got ne hewce bi van tank û top û sîlah û kîmyasala we ne wa. Ez ê bi mîqropeke wilo ê me we jî û van ê ku rojhilata bi dev dibê em misliman in lê qanûnê wa qanûnê Ewropayê ne. Bê izna Amerîka û Îsraîl qebza xwe nikarin bavêjin. Ji binê NATOa Amerîka û Îsraîl nikarin derkevin û axa xwe, welatê xwe ji dewletê Ewropayê re, ji NATOyê re vekirina. Dewletê NATOyê, Amerîka wê were li wê derê teyarê xwe Têr mazot û benzîn bike, têr sîleh bike û wê herê bi ser mislimanan de birjênê. Ji axa mislimanan teyarê wan radibin û diçin li ser mislimanan. Ev 18 salan Afganistan wilo, Libya wilo, Sûriye eynî wilo, Iraq eynî wilo. Ma êdî Xwedê Teala gelo yê xwîna va mezlûma, xwîna va însana wê li erdê bihêlê? Na, êdî em jî Em ji xwe re ji vana ders û îbret bistênin. Ev cezayeke ji me re jî û ji wa re jî. Heger ku em venegerin, em îbret ji xwe re jê nestênin, taliya me, dawiya me wê bibe weke a Firewn ku Xwe Teala Firewn û ordiya wî, eskerê wî bi yek carê di wê avê de xeniqandin. Wê Xwe Teala wilo li dinyayê me jî bê hilakê û ji xwe li axiretê jî cezayê giran li pêşiya me ya. Xwe Teala dibê me wa kire mînak ji ê peywa re. Yanî em ji xwe re mînakekê, dersekê, îbretekê em ji xwe re jê jê bigirin. Belê li ser vê mijarê tişta ku em bêjin zehf in, zêde ya lê belê em dixwazin ku wilo kin were birîn Û belê ku em bixwazin îbret jê bisênin bi kinîtiyê jî em karin îbret jê bisênin. Wexta ku em îbretê jê nesênin çiqa dûvdirêj jî bibê dîsa em ê îbret jê nesênin. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.